Hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş dixwaze PKK li ser şerê digel Tirkiyeyê masiyên xwe bibîne û rexne li xwe bigire. Demirtaş ji girtîxaneya Kulê dimîne bersiva pirsên 29 rojnamegeran da û li ser pirseke di derheqê serdema hefte hezîranê û yekê çiriya Paşînê de got, divê ew pêvajo bi hemû hûrgiliyên xwe ve were lêkolîn kirin. Zulüm baki olmayacak. Merak etmeyin. Demirtaş li ser kêmasiyeke xwe jî li xwe mikurtê û paşê tîrên rexneyên xwe dibe ser PKK'yê û hikûmeta Tirkiyeyê. Hevserokê berê HDP'yê dibêje, di wê serdemê de wan dikarîbû bi siyasetekî aştîxwastir şerî asteng bikirana. Lê neheqî û şaşa ku ji ber bûyeran tenê ew were tohmetbar kirin. Divê PKK û hikûmeta Tirkiyeyê jî kêmasiyên xwe bibînin û rexne li xwe bigirin. Serdema hefte hezîranê û yekê çiriya Paşînê ya sala 2015 ku Demirtaş dixwaze were lêkolîn kirin, yek ji şîlûtirîn qonaxên dîroka Tirkiyeyê ku şikestina pêvajoya çareseriyê û dubarebûna hilbijartineke krîtîk li xwe digire. AKP ile içeriden dışarıdan koalisyon yapmayız. Piştî hilbijartinên hefte hezîranê HDP 8 kursî qezenc kiribû û AK Partî ji desthilata xwe ya 13 salan ji dest dabû. Heke HDP û AK Partiyê li hev bikirana, dikarîbûn hikûmetê jî bi hev re pêk bînin, lê ne ew ne jî aliyên dinên siyasî li hev nekirin û bo dema yekê çiriya Paşînê biryara hilbijartineka pêşwext hate dayîn. Tam di vê demê de pêvajoya çareseriyê jî şikest û şerekî dijwar di navbera hikûmeta Tirkiye û PKK'yê de dest pê kir. Ev şer bandora xwe li ser dengderan jî kir û HDP dengê xwe bi dijwarî kêm kirin û AK Partî ji desthilata xwe vegerand. Êdî pêvajoyeke nû dest pê kir. AK Partî û MHP nêzîkê hev bûn, piştre parlamenter û şaredarên HDP'yê hatin zindanî kirin û şerê PKK'yê ji Efrînê heta zapê belav bû ku ev 7 salin berdewam e. Ji Kurdistan 24 Murad Ekinci.